Hemed Elî bû bele ji me re. Amojin merheba ji te. Ahla ser çava gelkî xêrê. Amojin em îro li kîjan gundî ne? Em îro li Darê ne. Darê ne. Em karin te nas bikin? Navê me Hecî Siltanê ye. Hecî Siltanê. Ê Amojin tu li gund çi karî dikî? Ez çi karî dikim? Ez çêleka doşim, ez hewşê rêj dikim, ez çeka dişom, ez hemû karî dikim. We berê çi kar dikir? Berê jî ew kar dikir. Ew kar dikir. Min berê ceranî çê dikir, min paleyî dikir. Ez nana nava karim paleyî bikim, ceraniyê çêkim. Karê mîja zeytûna dineqînim, ez karê sivik dikim, ez nima karim yê giran bikim. Baş e. Berê dawetê we çawa bû amojî? Me qelenê me qelen dida mala bavê bûkê qelen distendin. Û tiştik jî qîza xwe jî çê nedikirin. Xwedê Cab Hemed bavê Cab Hemed Elî 10 milyar kalkê wî jê stendin. 10 milyar. Qelenê wê 15 bûn. Çawa dikin ji xwe def û zirnê dixistin şeş heyş şeva û heyş roja def û zirnê dixistin. Adeta ewil bû. Wexta qîz û lawik hevdû didîtin ya bav û dê gotiba kîjan? Ê helbet hevdû didîtin, helbet heşev dikirin heya hevdû tanîn. Ma ne dizî bû eşkere bû. Eşkere bû ne werê. Ê ku revanin dawet tune bû. Ê ku ji xwe dixwestin dawet hebû. Ê a te çawa bû? A me delaw am tune bû. Çima? A min tune bû. A me digot bi ji wan dera. Ez bi şev anîm, bi şev ez û berdêliya xwe bi şev hev guhertin. Bölga me vê veya normal e. Birê min çû, birê min çû, birê min hat kuştin. Du birê min bû. Ê baş ê mezin çû. Ne rihela min, ne daweta min, ne tişkî. Bi şev ez anîm Ewja Mîna û Şemsê zanîn vir, Şerîfa û Dişay ji Eyşanê vir. Tişkî min tune, ne rihela min, ne daweta min, ne tişkî min tune bû. Na wile. Jiyana te dû tu zewicî pêv çawa dewam bû? Jiyana min, em feqîr bûm, Xwedê kes ji me feqîrtir tune bû. Ca wan tune bû, bavê wan tune bû, piyan zilam bû. Em giş di vî hundirî de bûn. Ji vî hundirê me jî pêv tune bû Xwedê. Tifka me jî li vê de ber baranê bû. Gi me agir dikir baran dihat tifka me vedimrî. Gi baran diçikiya me diçû dîsa agirê xwe vêdixist. Xwedê ne ne serşoka me, ne qedemgeha me heşî ne tuwaleta me tiştik welatê me tune bû. Em çûn ser çem me li mêj dikir em dihatin malê. Eynî tifka kesî beragirkê kesî tune bû. Wê serê sibê re me çekê xwe gişand nav hev xistina. Me yê biça ser çem bişuşta û em ê bihatina malê. Lê tiştek li mala kesî tune bû giş xwe re çekê xwe lê bişuştinaya. Wê çax welatê me wê çax wilo bû. Rast e. Ê berê te dît televizyon û telefon melefon tune bû. Televizyon tune bûn, telefon tune bûn, erebe tune bû. We çer dikir wê çaxê? Civatê we çawa derbas bû? Xwedê civatê me hebû. Xwedê zilam hevdû civiyan kaxit alîstin hingulîskê dilîstin bi û diçûn odê civat berê hebû kar tune bû xel neçûn çolê kara xelk giş li malê bû zilamê xelkê giş li malê bûn îja ji xwe re hingulîskê lîstin ji xwe re kaxita lîstin ji xwe re diçûn odê kesî kar bikira 5-6 zarokê me bû Bavê Mihemed Elî bû û sê-çarkî dibûn û karek tune bû bikirina. Giş ewlo hekê xwe dan ber dîwarkî. Kar tune bû. Qûtê xwe yê çelî da tanîn û radiketin. Yekî bi çar barekê zing ji xwe re vaniya apkî wî ji me re barekê zing tanî. Heya neh deh bar diketin ser hevdû me ji xwe re difirot û hew hew. Hecî Şerîf ji me re xarî zatî nekir. Xwedê ji xwe zahir û leh karek nedikir. Wellahî ya bû Xwedê wan mak mihacîra bû. Mam derewa bik. Ê jiyana berê xweş bû ana. La hebû anha xweş bû berê çima xweş bû. Ana xwarin hebû û ne çek hebûn û anha ana herkê deh bedil çekê me 15 jî hene. Berê kiraskî me pêv tune bû. Ew kiras û me şuşt heya me pişîlî li xwe dikir. Zuha jî nedibû me li xwe kira. Jiyana berê çi bû? Jiyana berê tune bû. Xwedê bikir Rebî min nema berê bibîne. Baş e, saet xweş. Ê îro tu li zaroktiya xwe wextê bav û kalkê xwe tu vegerî. Divê çi? Min got wextê tu zaroktiya xwe vegerî. Zaroktiya xwe. Û wextê dayika te û bavê te we çer dikir li gund? Tiştê wilo di jiyana te di mayê de aqilê te di mayê çi heye? Min bavê xwe nediye. Min kirasê bavê xwe negirt. Bavê min firar bû çû binya xetê Xwedê Teala heqiya wî anî. Du birê min hebûn û ez û ciya xwe bi ser xetê xistine. Em hatin qesra bavê min ser xetê gavê firar bû çû bin xetê. Gu îja li wê de Xwedê heqiya wî anî ja ez ca min em anîn ser xetê. Ji mala me li Kelehê bû ja em çûn mala xalê xwe taxa fila mala Hecî Zekî. Em mal cem wan heye anha. Îja birê min bi zarokê birê min çûn Ortece. Ez jî hatim taxa Heciya keçikê wan heft keçikê wî bûn ji xwe re mêr kirin pênc lawkê wî bûn Xwedê jê re bihêlin Rebî. Hemdê Xwedê şikir. Ê îro tu ka li gund çi diki? Ber te zeytûn heyî tu van zeytûna çawa çêdiki? Divê çi milkiya? Min got tu îro li gund çi diki? Ez îro. Pêşiya te zeytûna diki. Na na elhamdulillah û şikir ez karkî nakim. Xwedê taştê û firavîna min tê ber min em ala zeytûn makînê xwe tînin karkî sivik be karkek ji min bê ez dikim. Karek ji min bê ez dikim karkî ê rûniştî. Yana ez narim nav dewarê wan, ez narim newalê, ez karkî karê wilo rehetiyê rûniştî ez dikim. Ana wilo ji min re diqede. Şikir ji Xwedê re, Xwedê zarokê xelkê şa ji wan re bihêle Rebbî. Sê çar zarokê min jî nav gawra. Fehmî û Siyamed û Ebdilmenaf û Hesen Hesen. Xwedê ya bo maşkizan Ferensa ne. Fransa ne. E, distyar Ferensa ne, yek jî Fethiye ye. Herkê derk. De baş wexta me veya weş. Ji an Ebdullah kêm xulamê te bi yek ceminê jî var keleyê. Emotion tişkî ku wilo jiyana te de te adis kiriye, kêfa te aniye çi heye? Xwedê te û zarokê te hêle ji xwe me Elîf qeherê me dê çima ciya xwe ciya xwe îşe galê min ê çima ew neştexiland ez eştexilandim. Ez ji xwe me Elîf qeherim. Bere berê ciya ew ew jî hevalê min e. Bere berê ciya wî jî bi gota ciya wî jî pez didot çû bêriyê paleyî dikir şixle dikişandin gêre dikir. Caw cawê karê wî jê me bêtir hewê cawî ê cayê ca xwe nego hat got min amo jin wer. Ê cawî me kir û nekir neştexilî. Ê neştexilî. Ê bera got amo ja min jî naştexil. Ê na ma gerek hinek ji we biştexilin ma çê dikin em ji bo we hatinin. Ê Xwedê Teala zarokê te bê rehmet dê û bavê te. Hûn jî çûn oxira we xêrê be Xwedê îşkê we bimeşîne. Xwedê me we tevda ji qeda bela bistirîne. Sağ be. Emîrol kîjan gundînin? Darê. Darê. Em karin te nas bikin? Hecî Zahar Darê. Navê bav kalkê te çi ye? Navê bavê min Hemed Salih kalkê Musfê Hesen. Musfê Hesen. Leqeba me Axê Darê ne. Ji kem de ji kalkê xwe de em Axê Darê ne. Mala Hesen ji me re dibêje. Mala çend mal çend bavik li Darê hene? Wala Darê Axê Darê bavikeke ji hev in. Kîjan e? Navê wî Axê çi ye? Navê mala Hemedê Ehmed. Hemedê Ehmed. Û mala Hesen. Ê ji ji vana texmînî bêje ev dîrok beriya çend sala ye? Hecî Wala ev vana beriya belkî du sed salî ye. Du sed salî ye. He. Ê çawa tê bê du sed salî? Ê du sed salî ji kalkê kalkê me dû kalkê me dû va ama emrê min va bû 75 sal. Ne werê. Erê evana demekî kal bavê min kalkê min kalkê min wan yanî 300 sal berê belkî zêdetir jî li vî gundî ne. Ne werê. Ê ji wan ke axa Çend bavik çêbûn? Wela ji wan axa bavik pir çêbûn. Ana her yekê bûnê belkî ana mala Hesen tu me bijmêrê em 300 zilam hene. Mala Na na bavik olarak. Bavik olarak ê bavik jî pir in. Bavik olarak tu mala Xelîl tu bihesibînê ew jî belkî 400 zilam hene. Li Îzmîrê, li Edenê û li Gundkanê û Gundkê Hesen û Gundkê Heyî Şerîf û û ê me jî embarê û darê û em em bûn û bela bûne. Ê tu li gund çi karî dike? Wela li gund pezê me hebû bi firot, çêlekê me hebû ana ez zad dişîrim û zeytûnê me hene û û îdara me dibe. Ê jiyana te yê li gund çawa derbas dibe? Wela baş derbas dibe elhemdulillah. Tu ji gund derketî ya na tu surekî li dûr bû? Na na surekî li gund ez ez deçû bi derkê hîn jî ez xebat bi li derkê nekiriye. Tu çê bûyî tu li gund heya ana? Çê bû li gund bû heya ana li vî gundî bû ez ji gund derneketim ez derkê neşixilîme. Ê baş e. Ez mala xwe dişixulim. Ê debariya te ji ber gund dibe? E e dibe elhamdulillah baş e. Baş e. Ê li li gundê Darê cê Seyranê cê cê Seyranê cê lê mero bigere heye? Erê wela li gundê Darê yanî en önemlî ev mala me ser hepsê ye. Ne were. Û sera qiran ser vê hepsê bû û heçê turîstê tê tê hepsê dinere. Û dûrî jî şikeft hene û dûrî ba bertewîl heyî kicî qiral ew jî û birca ta heciya heye û bertewîl heye û sarica heye ev jî kevr ev ya varan hê zemanê dara de ne. Ê baş e. Ji vê mehela wer dibên çi navê wê çi ye? Navê mehela me taxa Filayê. Taya Filayê. Berê file tê de bûn. Çi bû ji wan file? Çawa bûn ji Wala file hikûmetê fermana wan rakir û reviyan çûn Qamişlo çûn Amûdê û êgê hikûmetê hinê kuştin jî û û wilo ana em wan nas dikin li Amûdê nê û li Qamişlo nê û sê çar keçikê wan jî dariya mahr kir em wan xal û xwardê hev in. Ê navê wan li wir çi ne? Paşnavê wan li wir çi ye li Bixetê? Wala navê wan ez ku zanim navê wan Muxtî Bahdê yî û Bahdê yî û Saro yî û Tu nizanim. Û ez ku zanim ev wilo. Ê wexta fermana filla tê bîra we. We dît ya berî we bû? Nayê bîra min lê tê bîra kalkê bi wan sê kalkê min sê keçikê wan ê fermanê xwedî kirin û mezin kirin û dan mêr. Ê wexta qal dikir çawa qal dikir digot çilo bûyî fermanê tu karî wê fermanê tiştê ji wer gotî? Wala qal dikir xwardê heqîqetayê tu bêjî fille xayîn derketin. Hikûmeta Tirkî pênc dewleta lê xist, Fransa û Îtalya û Yunan û Bulgar û Rûsya û zora Tirkî birin û Tirkî qest ket û eskerê wêra fîşe xelas bûn û xwarina wan xelas bûn û ev filê Bidyadê ewana jî hevalê Rûsya bûn. Îca ewana cîk çê kiribûn kîja eskerê gidihat cem wan. Wê nan bidana wan, şîv bidana wan û cîkî wan hebû tivinga esker jê distend û esker dikuştin. Heya rokê hinkî eybî vî gundê me ji vî gundê me sê çar zilam bi şibhe ketin gola wela dirûma van ne baş xuya ye. Kamî birevin. Û rabû tev tivingê xwe xwe şibakê werkirin û reviyan. Reviyan çûn exbara wan kirin. Hikûmetê hat dora wê malê girt derî demkê lexemik heye ti ji meytê eskera ye. Ew tivingê wan ji wan distendin û ewan fila esker dikuştin. Û îca wêna hikûmetê ji bo wê çîkê fermana fila rakir. Û filê Bidyadê û ê Diyarbekir û çi filê heye dan hev. Û êgê kuştin û êgê reviyan û êgê xelkê ya nasê xwe xelas dikirin û file neman. File ana ta ma fila bû ana cê wan em cê wan rûniştîne. Hûn ketin cê wan. Îro wexta berê bavê we ji wer qal qal dikirin di gund de çi dikirin li gund? Wellahî berê de pez xwedî dikirin û çayê darê heye û ava darê heye û aşê darê heye. Yanî darê cê debarê û kîjan gundê oberiya ge hewdû dikuştin dihatin darê. Em jî di partî bûn. Partiyek a mala me Silêman bû yek jî a mala Elî Ehmed bû. Ê mala Elî Ehmed bû dihat cem me mala Hesen û ê mala Silêman bû diçû cem mala Xelîlê Ehmed. Ê ew ji ew dawa wan çi bû? Dawa Ew dawa wan û beriya berê kurmanciyê me ji berê dûr yanî dijminê hebûn ewil û eşîr bûn. Tu hevalê min tu hevalê min û hevdu dikuştin û û ji ber hev derdiketin. Hetmankî û Mehmûdkî heye? Hetmankî Mehmûdkî hîn jî heye. Li gund jî heye, gundê we darê jî heye? Na na ê be ema em ne Hetmankî ne em ne em raye ne em em em. Û we negirtî. Ema em tedî çim pêgirtê yekî bûn ha. Erê. Em Hemedê Ehmed re bûn. Hemedê Ehmed re bûn tamam. Em yanî eşîra wan dihatin hesêb. Ê baş e. Wê çaxê hûn jî Omeriya de dikevin Omeriya. Omeriya ana mesela mala Xelîlê Ehmed ew mala Cûnê dostê hev in. Em û mala Hecî Skender dostê hev bûn. Erê erê. Ewil yayî dostayî dewam dike ha. Ê li gund berê tu ji me re qal bike teziyê we çawa bûn, dawetê we çawa bûn? Wellahî dawetê me def û zirnê dixistin. Û direqisîn heftakê de dawet dikirin û mûlid didan û bûk li hespê siwar dikirin û adeta kurmanca şalikê bi ser serê dadikirin. Wê baz da devê derî wê şerbik jî bidara destê bûkê tije şekir bû bûkê ser hespê li erdê dixistin zaroka dadidayê. Berê Ev wexta jî adeta bûka bû. Berê wexta we ji keçikek bixwesta we çer dikir? Were keçikê me bixwesta wê çar zilamê xuyanî û bavê keçikê û wê biçara mala bavê keçikê bû tera xêrê were vatinê bi qewr û resûlê Xwedê vatinê keçika we dixwazin. Bida bida neda wê biçara yekî dê. Diyelim da. Rehela wan wan çawa dikirin? Wela rehela wan berê yanî berê kîse bû mecîdî bûn. Yanî yê rehmetiyê bavê min jî qererê ca min heft kîse bûn. Her kîsek jî mecîdî nehdeh mecîdî tê de bûn. Mecîdî çi ye? Mecîdî wê çayê zîv bûn. Uca dûr bû wereqe û pênc wereqe û ara dûr perê tirkî derketin. Berê pere zêr û zîv bûn. We zêr çêkir û pêv çawa dibûn? Mecîdî bûn mecîdî. Erê mecîdî we çêkir û pêv we çawa dikir? Mecîdî wê ca rihela bûkê çêkir re û bûk bara baniyan bana xezûrê za mala zavê û Û biradê ya bi hev du zarokê we çê dibû pir dibû. Baş e. Ê teheziyê berê çawa bûn? Wele teheziyê berê bi xwedê berê terimpêl tune bûn. Û rê xerabe bûn. Û berê bi hez gundkî çewran be em nehdeh gund diçûn bi heziya hev. Wê barik gernim bû ya bihîk û ya bizinik. Wê bi du kerê bi girê dana û nehdeh zilam wê biçara ba wê bana teheziyê Û wê bibana nan ji wan çêkirina, heyra hûn sax bin, heyra hûn jî sax bin û wê heya nûrê wan çaxa û ya nanê xwe dixwar ya nedixwar wê bihatina ev wilo. Îca ana ke heya Stenbolê jî em teziya hev dikin. Telefon derketine û û tirimpêl pir bûne û em nema meezê hev berdidin. Ê berê televîzyon, radyo û telefon melefon tune bûn. We çere dikir? Û ceryan tune bû. Û hema radyo hebû, radyo ku apê Osman hebû radyo. Law me lê me lê derî bi pîlaz şoxilê me digot çawa ava hanê deng jê tê ya. Bi radyo dî hebû feqet televîzyon vê tayê derketin. Radyo zû de hene zû de. Civatê we wexta televîzyon wan tune bû çilo derbas dibûn civat? Xwedê civatê be yanî ode hebû her taxkê oda wê hebû û axe hebû û qehwe digerandin. Û îca êvarê yekî neça odê digot ka filan kes li ku ye filan kes ba ew jî dihat odê. Yanî ne mimkun e divê tu êvarê biça odê biça civatê. Ka çi heyî çi tune heyî û ji xwe re biştexeliyana. Uca siravan hebû siravan jî dihatin odê û uca wê bistirana ya. Û berê jî wilo adetik hebû sersalê wê bûk û zave wê çêkirina û wê biçwana oda bigeriya dîkik dîkik jî wê bibirina û dîk bavê ta ser axê û zave û bûkê bi destê hev bigirta û wê bireqisiya wê axe jî pere bida wan û dîkê xwe jî sercê dikir û berê berê wilo hev. Berê hev bû. Û bi hingurîskê lîsên her gundkî diçûn gundkî Bi lîska hingurîskê ser şebeşa ser gwîza ser sicoqa ev jî yanî wilo ev jî tedî ji bo kî zora kê bibê wê wê sicoqê wey û me ya bikir ê xirbe. Wekî din lîstikê berê çi hebûn? Lîstikê berê çi hebûn? Wele ê berê Xwedê tê bîra me ê berê yanî her kê hevalê hev hevalê hev bûn û ji dil hevalê hev bûn. Û yardîmiya hev dikirin, pere bidana hev bi deyn, nedigot ka perê bi zêdebûn bêdebûn tune bû. Heya têketa destê wî bigota ji te heyra mana te av ji te perekê te. Îca dûr bû faîz, îca heyra hezarê hezarê tê bide bi hey bi hezar û dusidî. Îca dûr yanî wilo qencî hilat ha. Bû fêde, bû hema menfîet. Rast e. Ê îro berê qerf, henek, çîrokê we hebûn? Berê we wexta civatê rûdiniştin. Qerfê we, henekê we, çîrokê we hebûn? Bi Xwedê berê ê ke em li civatê rûniştinê besere her yekê. Her yekê zilamê ki tedî bê bana çi di Tirkiyê wî de ba derdixit wê ji xwe re besalak bigota. Filan tij wilo bû, filan gundî wilo bû, filan tij wilo bû, hewadîs bewadîs wê bigota ê çewra me ha. Ê çîrokê kev ê tu zanî heye ê ji çûkanî ji te re digotin çîrok. Çîrok jî hebû, çîrok, çîrok, çîrokvan jî hebû. Ê bîra te de hene ê ji wan qal. Hesenê Eliyê Hesî hebû val do bizaye, ana zarokî wî do bizane. Hecî Hesen ki bihata civat ode tije dibû digot Hecî Hesen hatiye û çîrok digotin. Ê çîrokê wî tê bîra te? Zîr û kilêb û nizam û ez ku zanim û wilo ev çîrokê berê digotin. Ê çîrokek tên bîra te tu bêjî ji me re? Xwedê çîrokê wan nayên bîra min ez nizanim ez ê çi ka çi bêjim. Ê qerf henek? Qerf henek jî dikir hinka hinek henekçî bû hinek dikenyan hinek hinka qerf davêtin hinka û hema wilo tedî civat heya bela dibû xewa wan dihat ê biçwa biçwa ê neçwa jî heya xewa yê ba de ji odê raba. Ê tune qerf bîra te tune ne qerf? Bi Xwedê qerf ber wê bigota law filan kesê tu tu tizêr gepik nan naxwe law tu bi kêrî were qakê na ê dî bigota wela ez filan kes çêtir im. Ewro qerf davê te ra wila law te qewmî te dest li nayî law wila tu filan mêvanê te hat te nanik nedayê ewro qerf ber davê te ra şixulê kurmancî. Çaya xwe ve çaya xwe ve. Ê li gund hunermend, dengbêj, serokwezîr heye. Hebûn. Li gund jî her taxê mesele du sê dengbêjê wan hebûn. Ê ana li gund henin? Ana na nema ana gi çû rehmetê ew ê dengbêjî dikirin çû rehmetê. Navê wan çi bûn? Xwedê Mihemedê Evdikê Hiso, Mihemedê Herîfa, Hemîdo, Elî Çawîş, Ehmedê Pîrê û û ez ku zanim gelek wila hebûn. Ê ana îro li darê ne, darê jî ji dîrokî cê kevn e. Li darê dêrê henin? Çar dêr hene. Dêr, navê wan çi ne? Tu zanî navê wan dêr? Bi Xwedê navê wan em nizanim, va dêrek li taxa me ye ha vay bire wa xuya ye. Erê. Ew berê dêr bû. Yek ev camiya taxê dêr bû Bekir Camî. Dêrik li Kelehê ye. Yek wa li taxa Hecayê. Berê file bû taxa me file bû. Û eydiya wan hebûn hêk sor dikirin û ez ku zanim û û eydaniya fila jî hebû. Adetê wan jî hebûn. Nan çê dikirin. Fileyê hûn dibêjin Yezîdî bûn ne wa? Yezîd bûn. Na na filê me Suryanî bûn. Suryanî bûn. Îsewî bûn Îsewî xaç bûn xaç. Êzîdî baş xene. Çaya xwe bak çaya xwe. Êl jiyana te tişkî golo di bîra te dimayê xweş û ya da tu jê hadis bibi tişkî xweş tişkî nexweş heye. Bi Xwedê na na ma tişkî nexweş ev her taxkê wek malkê bûn. Darê çar tax bûn her du taxa partiyek bûn. Îcarê berberî berê hewe berberî digola filan kes û kurola mala Hesen ne baş e wer bibe malê mala Xelîl. Tedî fesadî heweyê di bigot la mala cûnê ne baş in mesele we bibe hevalê mala Hecî Îskender. Êwe Serhankî û mesele û mala Germîş û mala Mihiko û ev ev jî tedî her yekê ê we jî hevalê yekî bûn. Eşîra we jî bi ê himberê hev mala Cûnê û mala Hecî Îskender bû. Îca mala Mihiko û mala Germîş û û mala Kalo ev hevalê mala Hecî Îskender bûn. Ê we Serhankê we jî baximsiz bû. Serhankê we jî xwe nedixistin çîka kesî. Ew jî bavkê we başqe bû. Ê îro li darê derdorê gundê derdora wan re meseleyek wan çêbûye, şerek wan heye. Tu karî ji me re dîrokê çi hatî, çi bûye? Xwedê îro mesela me berê zemankî ye Kurdîsî û ev gurik mirîkî wilo ser çê xeyîdîn û em jî çûn çê û me wan me pev diçirî û ana ew hilat ana çayê me jî vayî bûyî darê ziyareta bûyî yasax. Û ew jî çayê nabirin hikûmetê Axoca berê dest da ser û dûrê hikûmetê jî got hûn nabirin bine hatibine tişê bire. Ça bûyî darê ca berû lê dikevin. Baş e. Ew ça nema ça em jî nema dirin nêzîka heywan jî neman. Nema rê. Ê berê li darê we darvantî pir dikir. Eh? We darvantî dikir. Darê aşê darê hebûn, aşê darê bi aşê darê ev qas bi berrî jî tune bû, wê çayê mayîn tune bû. Heyanê Siceqê 10 kîlometre ji beriyê dihatin bi deva û qantira. Dihatin aşê darê îdara aşê ekseriyet darê îdara bi aşê wan dibû. Û newala wan jî hebû, hejîr hebûn, mişmiş hebûn, gwîz hebûn û aliyek berî yek çiyayê darê û zad hebû yê gişa zadê wan jî hebû. Baş e. Îro ji gund ê derketinê ji derve li Binxetê bi, bajarkî din bi, li Ewropa bi miletê we hene? Bi Xwedê bila hema bi xwe lawkê min wayê li Îzmîrê ye. Wekî din kijan gundan Ê apê min û ê xalê min û ê hema yanî hema hema dayê me yanî her bavikî îmkan tune gi hinek jê çoran e. Li kijan bajaran Li Edenê ne, li Mêrsînê ne, li Antalya ne, li Îzmîrê ne, ekseriyê li Stenbolê ne. Mesela Kurdî sê me derketin ana ekseriyet giş Stenbolê ne. Îdara wan dibe. Li Binxetê hene merivê we? Xwedî Binxetê jî merivê me hene, pismamê bavê min xwe. Li wir navê wan çi ye? Binxetê gundik zevt kiriye. Li wir navê wan çi ye? Navê wan Heyşer bi Xurbê Kurma. Amûdê ye. Ji bo golê nerîn ew jî xwe zanibin bê wan merivê me li wir hene. Ew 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 zavê wey xirbeqebla yê mala mala înkê bala înkê bane xirbeqeblî ne. Gerek tam ben nizanim. Ew zavê wey apê me Hecî bavê pîreka me va pîreka me. Li Amûdê nin. Ana li Amûdê ne û li Qamişlo ne û gundê wan heye Xirbê Kurman gundikê û li Eysişa ne. Bela bûne ew jî. Tişkî tu wekî dijmer bêje li ser gund, li ser dîrokê, li ser bav û kalka. Li ser dîrokê ev dara hikayeta dara cemê ser bêjin. Ka bêj. Ev dara demekî bavê dara hebû. Hîna dara tune bû. Yek hatî mêvanê dara ay bavê wî. Di sêçar zarokê wî hebûn, zarokê wî na demekî ser xwarinê li hev nexistine. Ê me kurmanca tedî bi kevçiya li hev dixin û qerebalixê dikin. Demekî ew ê xerîb jê re gotî ji bavê dara re gotî were tu kurdûdey ye. Ji xwe re cinkê werî. Îca îca ev bavê dara çûyê qîza Melek Kesra aniye. Melek Kesra. Melek Kesra ew gawir bû feqet adaleta wî adaletek zêde bû. Îca qîza Melek Kesra aniyê dara jê çêbûye. Tê qeyd kirin. Erê tê. Dara jê çêbûye û dibêje taba devê keskê nexwe jî bê çawa bû dibê bavê dara ew berdaye. Îca dibê Îskenderê Zulqerneyn Îskender bavê Îskender ew bahr kiriye. Îca dibê dara xwînkirtî ji hemû dinyayê dixwar. Bêj xerc wek axê û meriya dister. Îca dibê şandî ji Îskender re gotî kanî bêşa min bid gotî ez bêşa te nadim. Gotî minek tu bêşa min nedê ez ê bêm ser te gotî were. Dibê dara yextiyarê û Îskender xort e. Her du jî ji dêkê ne hema nizan ez qîza melekes ra ne. Dibê wadêk dirin hevdu zilamkî Îskender bi xayintî dara dikuje. Wadêk sedê ser zeda xwe datînê xwîn dikelê wê çayê dilê pê diçe her du ji dêkê ne. Dibê ma çi wesêtî te heye dibê wele ev ê hane ê ez kuştî wî bikuj. Dibê wî zilamî dikujê û ca dûrî Îskenderê Zilqerneyn dinyayê zev dike. Tê heya Bitlîsê Îskender deri ku zev dike. Bitlîsê deri cîkî xweş e. Qumandanek heye navî Bitlîsê. Divê min e têlvê dike qalakê çêke ge ne ez û ne kes zeft dikarim zeft bike. Û Îskender deri heya çî sesî çê dike û diri û digeri kîdekê eskerê wî pê re ye û û zilamê wî pê re û şûrê wan û derê wan pê re ye. Li vedgerê tê Bitlîsê. Tê Bitlîsê ji wî qumandan Bitlîs dibê ka mifta qelê dibê miftê qelê ez nadim. Tu nade her du li hevdu dixînin. Eskerê Îskender û ê Bitlîs qumandan. Heftakê dibînî dikir nake qalê zeft nake. Îskender dibê qeda Xwedê pêkeve ez ê herim. Îskender Bitlîsê terk dike, Bitlîs qumandan û eskerê xwe dadikeve û dide dû. Gava dide dû ê nema kare xelas be. Ê dibê kuro ma ev te çima wilo kir? Dibê ne te got qalakê çê gine kes zeft neke. Ê va kesî zeft neke. Ê dibê baş e wilo. Ê dibê ka alaka Îskender ji qumandanê xwe dibêje dibê ma ka ez ê kînga bimirim? Dibê bire zanê tu kînga bibirî. Gava bin te bû hesin û kêleka te bû hesin û ser te bû hesin tê wê çayê bibirî. Îca dibê diri dinya ger bê dibê ew eskerê wî zirxê xwe jêr dikin li erdê datînin û li kêlekê datînin û ser datînin. Îskender wan deri vir hesin vir hesin vir hesin dibê bi Xwedê zê bimirim. Dibê ew mirina me hatî. Dibê wê çayê Îskender diri rehmetê dibê min e. Ger çûm rehmetê wê 53 zilamê bi şîr û bi rim wê bidin kêleka me û textor wê ew jî bidin pêşiya me û hûn ê destê bijî wilo di tabûtan bi derxêr û rê bi beytê bibî jiya birre. Dibê wadê gicayê derketî ser qesra xwe derê derbikê wela wilo hûşkê li ba dibê û derê dibê bi Xwedê bi Îskenderê dibê wela yadê dinya wilo hatî wê wilo here û Îskender jî dibê îca dibê çar zilamê Bisilman û çarê gawir dinya zeft kirine. Ê gawir yek jê Dara yê û Kabê Fer'ûnê bê ka Nemrûtê û Hamanê û û ê bisilman jî Îskenderê ne û ev jî çar hebê misilman ev jî dinya zeft kirine. Ê saet xweş. He? Saet xweş. Xelas bû. Erê ka îca sewal kir. Îca ez ê swalek diş te bikim vê xelas kin. Hûn ji bav û kalkal darê nin. Bi Xwedê ji bav û kalka de ba kesî ki tu ji bav û kalkê xwe nas dikî ki darê rê dêbekî yanî eslê me em em ji Palo hatine. Hûn jî ji Palo hatine. He qeza Carbekirê Palo. Hûn Sorikî ne. Li wê derê kalkê me û ê miqabil hev du kuştine. Uca ew û kalkê me wan derketine hatine Qizilê û li Qizilê hatine îca ew wan jî hinek ji ê me kuştine û uca pîrekê wan mane dane ber vî çayî û hatine hatine nenî darê çiya û şikeft û av û û hemiştê xweş dibê îca li darê ew pîrekê ê me kalkê me mane darê. Ê hûn Uca ji darê ji wê çayê de em darê ne. Ev texmînî çend sal? O texmînî 300 sal zêde heye. 300 sal. Ê hûn te got aliyê Qizilê Dêrikê. He. Mervê we li Dêrikê hîna henin? He mervê me hem wan hem hem bavkê me yekê û hem jî em me jin jî dane. Em mala be Hecî Evdilqadir zavê me bû. Mala beg Qizilê bi xwe. Paşnavê wan çi ne lê Qizilê? Mala beg ew jî be milkê wan heye Qizilê gundê wan heye ew jî yanî ew ew milkê wan pir e. Tamam. Û ê go û ji wir hatinin eslê we çi tê hesêb sorîkê yê bergeravê yê? Erê erê eslê me ne na ji paro ji paro hatine Qizilê û Qizilê hatine dijminê wan kuştine. Ê çilo tên naskirin ê we? Û ji Qizilê rabûne hatine darê. Çilo tên naskirin navê bav mavik key ya na? Ê wellahî nizam navê kalik ha xwardê maçkiza wê ça ev e. Ev hey dêbekî tarîx wiro dibêje dêbekî li wan geryan geryan fesad pir gotin wela va ê û kuştine heval vî gundî ne û ewan jî hatine zilamê wan kuştine û pîrek û zarok bane Ji xwe re hatine vî halî. û devê xwe û ker û bergîrê xwe sar hatine û dane ber çayê bêrîkê û hatine hatine darê nerî darê avê çemê wê heye û aşê wê heye û Û çayê wê êzik beraş û hebitiş beraş û darê rûniştinê û bane darê. Îca bê çend salê wela em nizanin. Ê baş amcam, me te nas kirim kêf xweş bûm. Merhaba. Merhaba. Bugün hangi köydeyiz? Bugün Dara Antik Harabelerindeyiz, Dara Köyü'ndeyiz. Bir tanıyabilir miyiz? E, Adım Ömer Yasir Ağalday. E, Aslen Mardin, Mardinliyim. Ağalday yani Dakkori lakabıyla bilinen ailenin mensubuyum ben de. Kamu kurumunda e, memur olarak çalışmaktayım. Bugün e, bu güzel antik kentin görüntülerini drone ile çekmeye geldik. Bir Ömeryan belgeseli için. Dara köyünü ben normalde e, ve çevre köylerini e, daha önce de yıllar önce de e, gelip gezerdim. E, Dost akrabalarımız da burada mevcut. Ancak e, şu ana kadar e, beni bu kadar etkilediğini hiç sanmıyordum. Ben de- daha önce de Dara köyünü çok e, çok defa gezmeye geldim. E, gerek yerli turist gerek yabancı turistlerimizi mutlaka buraya getirirdik. Burada dolaştırırdık, e, zindanları gezdirirdik. Ancak e, bugün e, FPV drone olarak bildiğimiz yani e, şu anda kafamda bulunan gözlüklü drone'la e, kullandığım zaman e, beni açıkçası çok şaşırttı. Yani resmen büyüleyici bir e, ortama girdiğim gibi hissettim. Ve halen de şu anda e, kazı yapıldığını biliyoruz. Daha e, keşfe, keşfedilmemiş e, bir sürü hazinenin olduğunu düşünüyorum. E, yerli ve yabancı turistlerin, özellikle yerli turistlerin yabancı turistlerden önce burayı keşfetmesini öneriyorum kendilerine. Dara köyünün şöyle dikkatimi çektiğinde bir başka ildeki antik yerlerle antik köylere baktığım zaman mesela bir Ege'de Ege'deki köylere baktığımda veya bir Çanakkale'deki o bölgede herhangi bir köye gittiğim zaman yani şu ortam, şu tarihi binalar orada olsa biraz daha bakımlı olacağını düşünüyorum. Onların daha bakımsız olduğunu görüyorum. Sokakların taş yapılarının daha temiz yapılabileceğini düşünüyorum. Peki bugünkü çekimlerden aldığın zevk, normalde daha önce geldiğinde aldığın zevk arasındaki farkları bize Kesinlikle fark ediyor. Kesinlikle fark ediyor. Şu ana kadar normalde biz yani bildiğimiz sinematik dronlarla sürekli görüntü çekiyorduk. Ancak bugünkü çekimde FPV ile şey yaptığım için, çektiğim için dış dünyayla bağlantınızı kesiyorsunuz. Özellikle su sarnıcına dalış yaptığım anda bir anda o ambiyansı hissettiriyor size. Yani ortam çok harika oluyor bir yandan. Peki Dara, Omerya belgeseli hakkında Dara'nın yeri olarak neler söyleyebiliriz? Ben Ömeryen bölgesinin normalde sınırının biraz daha üstünde olduğunu biliyordum. Bu çekimleri yaparken de şöyle bir haritaya baktığımız zaman tam sınırda olduğunu veya sınıra yaklaştığını gördüm. Onun için biraz şaşırdım. Peki bize genel olarak düşüncelerinizi aktarabilir misiniz? Yani ben dediğim gibi üzerine, Dara üzerine. Yani zaten Dara merkeze yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta ve çok rahat bir şekilde ulaşım sağlanmakta. Mutlaka turistlerin buraya gelip görmesini tavsiye ediyorum ben. Yani bu güzelliği kaçırmamalarını tavsiye ediyorum nacizane. Ömer Bey, teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Bilgilerinizden dolayı. İyi günler dilerim.